هەفدەم لەگەڵ ئالۆزبوونا ڕەوشە زرگەن و تلتەمرێ و ئەگەرا دەستپێکردنە هێریشەکە تورکیا بۆ سەرناوچەیان دنیەن ڕۆژاوای کوردستانê بەرپرسیارên قەسەدە دەست بە پرۆپاگەندەیەکردنە و رەخنەیە لە ئەمریکا و هاوپەیمانیان ناودەوڵەتی دەگرن دەبێژن ji ber çê helwestê li ser pêşveçûnên zirganê û tiltemrê nadin jê bîra xwe dibin ku Amerîka û hevpeymaniya navdewletî hêzên qesede weke çekdarên bi kirêgirtî seyr dikin. نوری محمود بردەفکێ یەپەکە دە هێزن سووریا دیموکراتیک دا رەخنە لە بێدەنگیە ئەمریکا و هێزن هەپەیمانیە ناودەوڵەتی لە دژی داعشێ لە هەمبەر پێشوەچوونێن زرگانێ و تلتەمرێ کرد و گوت و هێزن سووریا دیموکراتیک بە هەموو ئەرکێخوا لە هەمبەر داعشێ ڕابوون و کارین داعشێ ژناف ببن و ji bo perdepêşkirina gotina xwe û veşartina rastiyan lê pêşiyaraya giştî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji bîra xwe dibe ku Donald Trump serokê berê Amerîka bi eşkere gotibû ku hêzên Sûriya Demokratîk li hember pereyan şer dikin. We have spent tremendous amounts of money on helping the Kurds in terms of ammunition, in terms of weapons, in terms of money, in terms of pay. With all of that being said, we like the Kurds. و گوتنا نوری محمود پشتی و یکتیک و واین ماروتو بردبکه فرمی هزن هفپیمانیا نابدولتی لدجی داعشه تکس کربو کو به تواویکی او روبروی هر ایریشکا ترکی نابنو به تن ارکوان جناب برنا داعشیه واین ماروتو ده هفدیتنه کده لگل کنالا روش آوای سر به پیده و درباره پشتوانی کرنار و بریا پیده گوتبو Ez bawer dikim got em dikarin alîkariyê bikin. Lê hevpeymanî wek artêşekê li vir e ji bo şikestina Daişê ye. Ew ne ji bo destwerdana siyasetê de li vir e. Aliyên din hene dikarin duwarê siyasî de alîkariyê bikin. Em bi qesedê re kar dikin, dagobingeheke baş a karkirinê ji saziyên nehikûmî û yên girêdayê Wezareta Derve ya Amerîkayê re çê bibe. Dago ew jî bên û alîkariyê bikin. Lê em wek hevpeymanî erkê me şikandina Daişê ye. Siyaset ne karê me ye. Peydakirina bingeheke baş, aramî û ewlehiya deverê dihêle got ev saziyên nehikûmî û ajansa Amerîkî ya pêşvebirinê ya navdewletî bên û alîkariyê bikin. و دەربارەی ئەنجامدانە عێریشەکە تورکیا بۆ سەر ڕۆژاوای کوردستانی و پشتەوانیکردنا قەسەدە بەردەفکە هێزێن هەفپەیمانیا ناودەوڵەتی گوت و ئەو دەستێوەردانە دێ سیاسەتێدا ناکەن و تورکیا هەفپەیمانێ بهترا وڵاتێن هەفپەیمانیا ناتۆیە. Ez bi navê hikûmeta Amerîkayê naaxivim. Ez bi navê hevpeymaniyê de axivim. Erkê me jî şikestina Daişê ye. Em li ser daxwaza hikûmeta Iraqê ji bo şerê dijî Daişê hatin, ne ji bo tiştên din. Tirkiye endama NATO ye. Hevpeymana gelek endamên hevpeymaniyê ye. Ew beşek ji hevpeymaniya navdewletî. Lewra ev pirsên bi vî rengî yên girêdayê siyasetê divê ji Pentagon an jî ji Wezareta Derve bênekirin. Careke din em dibêjin em li virin ji bo şikestina Daişê. Em siyasetê destnîşan nakin. Lê em siyaseta serok û berpirsên xwe yên sivîl bi cih dikin. Lewra ez nikarim behsa Tirkiyê bikim. Ji ber gojmera hatiye gotin got erkê me şikestina Daişê ye. Ew jî li çend parçeyên Iraq û Sûriyê bi alîkariya hêzên Sûriya Demokratîk, hêzên Iraqê û pêşmergeyan re. Em bibin alîkar di peydakirina aramî û ewlehiyê de goyê ev yek rê li ber pêşveçûna aborî veke. هەروەها ماڕۆتۆ دەربارەی پشتەوانیکردنە هێزن سووریا دیموکراتیک گوتبوو ئەرکێوان gelek zelal û xuyaye û ew jî bi tenê ji nav birina Daişê. Em siyasetê destnîşan nakin. Em siyaseta serok û berpirsên xwe yên sivîl bi cih dikin. Divê tu ji bo van pirsan berê xwe bidî berpirsên Ewropa û Amerîka û Wezareta Derve ya Amerîka yan jî Pentagon ji ber got ew siyasetê destnîşan dikin, ne hevpeymaniya navdewletî. Erkê me jî şikestina Daişê ye. Ev gotinên berpirsiyarên qeseda di demekê tên ku xelkê herdû bajarên zirgan û tiltemrê jê malên xwe derbi derdibin û bê tira şrovekarên Kurd tekez dikin ku bi sedema siyaseta PYD metirsî li ser tevaya navçeyên dinyên Rojavayê Kurdistanê heye.